Belê temaşevan hêja careke din zê vegerim ser babeta teqînên bajarê Qamişlo. Em ê biçin cem Şiyar Îsa çavdêrê siyasî ku ji Qamişlo li gel min e komala wî jî tenê 500 mitr dûrî cihê teqînê ye. Mamoste Şiyar dema te baş bi. Dem baş. Mamoste Şiyar ev barhilgira bombekirî çawa derbasî vê taxê bû? Rastî weke tê naskirin ku ev ev dever deverek emnî ye, ewlekariyê ye, wezareta xweparastinê û wezareta çandê li vir e û cihê asayîşê cihê devera asayîşê li vir e. Rastî jî li vir çênabê ku erebê bi vî rengî mezin derbasî deverê bibin. Bi rastî ev jî ev jî gelek gumana diafirîne bê çawa karîbû derbas bibe. Wek tê gotin ku karîbû vê vê şahînê karîbû nuqta asayîşa li pêşiya wê îqtîham bike û xwe bombe bike. Bes lê bi rastî ez dibêjim ez bawer nakim ku ev şahîna ji derveyî bajarê Qamişlo hatibe. Ez dibêjim ev bajar ev şahîne li Qamişlo hatiye amadekirin û ne tenê bi der bi destê DAIŞ e ez dibêjim destê rejîma Esed jî wê tê de hebe. Ez dibêjim rejîmê wê alîkarî kiribe ji bo bi rengekî hesan karibe derbas bibe. Belê mamoste Şiyar gelek çalakvan li ser Facebookê bi taybetî dibêjin PYD ciwanên Kurd hêzên xwe hêzên xwe yên çekdar dişîne Minbicê û Reqayê û bajarên Kurdî wisa bê parastin hiştiye. Tu li ser vê yekê çi dibêje? Mamoste Şiyar? Eger tu dengê min dibihîze ez ê pirsa xwe dubare bikim. Gelek çalakvan dibêjin PYD hêza xwe ya çekdarî dişîne beriyên şer li Minbic û Reqayê. Gelo ev hêzaya eger li bajarên Kurdî ba wê ne baştir baya? Belê. Bi rastî ev teqînê wilo li hemû deverê dinyayê çêdibin ji ber destê terorê xuya ye ku dirêj e. Lê ez vê jî dibêjim eger hêzên Kurdî bi tevayiya xwe karîbana karîbana parastina deverê bikin wê bi rengekî çêtir karîbana parastinê bikin. Ji ber lo jî ez bi de her û her dibêjim geleke bi yek dengî bi yek destî em hemû karibin parastina welatê xwe û deverên xwe bikin. Ne alîk tenê ji ber bi rastî ve îsbat dibe ku alîk tenê nikarê vî karî bike tevlî ku min got destê terorê dirêj e û gelek dera dixê lê wê her du alî bi hevdû re bêhtir karîbana parastina xwe bikin. Belê Kek Şiyar çi ji tevgera Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê tê xwastin bi awayekî giştî? Belê ez min min gelekî pirs hes nek his nekir. Mamoste Şiyar ez ê pirsa xwe dubare bikim. Çi ji tevgera Kurdî ya li Rojavayê Kurdistanê tê xwestin? Bi rastî îro yekrêzî tê xwestin ji ber ku her du aliyên siyasî hewcedarî hev in, tu alî nikarê parastina vê deverê bike û her wiha tu alî nikarê rêveberiya bike rêveberiyê bike bi tenha xwe. Îro roj isbat dibe ji hemû aliya ve ne ji aliyê teqînekê tenê ve ji hemû aliyê jiyana rojane ve isbat dibe ku alîk tenê nikarê ber vî barê giran rabe. Bi rastî îro roj parastina vî vê deverê Di vî di vê rewşa zehmet de, di vî şerê dijwar de ku dibê devera me dorpêçkirî ye, alîk tenê nikarê bi va hemû tiştê jiyana rojane ve rabê yanî. Belê, gelekî spas ji bo çavdêrê siyasî Berêz Şiyar Îsa ji Qamişlo bi awayekî zindî tu li gel me bû. Gelekî spas.